Di duwazdê kanûna pêşîn sala 2012 de heyva sora Kurd hate damezrandin ji bo xizmetkirina civakê û bersivdayîna rewşên awarte û karî setan. Bi derfetin biçûk xwebexşane dest pê kirin bi baweriya ku mirovahî esas e. Hejmara giştiya xwebexşan di sala 2025 de 927 xwebexş, 601 mêr 326 jin. Li ser bîngeha prensîbên mafên mirova tevgera xaça sora navnetewî û rêxistina tenduristiyê ya cîhanî dixebite. Mirovahî, pêalîbûn, serxwebûn, dilxwazî, yekîtî. Xizmet bi tevahî belaşên li navendê lênerîna tenduristiyê yên seretayî yê heyva sora Kurd. Tenduristiya hundirîn, pediatrîk, jin, lezgîn, laboratuwer, dermanxane, piştgirtiya psikolojîk, av û paqijî, jîngeh, alîkarî û perwerdekirin. Her wiha navenda protozê, nexweşxaneya onkolojî, telasîmya û şewatê. Ev xebat li van navendan tê peydakirin. Kantona Qamişlo, Amûdê, Orkêş, Qamişlo, Tirbespiyê. Kantona Hesekê, Tiltemir, Waxûkanî, Tala Erîşa. Kantona Firatê, Reşî, Til Semin, Awartê, Kobanê û Reqa. Kantona Şehba û Helebê navenda Protez û Şex Mexsûd. Kantona Dêra Zorê, Maamil û Kesra. Ji bilê xebatên meydanî, heyva sora Kurd pergaleke sazûmanî li ser bîngeha rêzîknameyên navxweyî yên rêxistina xwe ava kir. 13 salin heyva sora Kurd destê civakê û dengê mirovahiyê ye.